Ew kurê ciwan û xwehebandî lawê begê dewlemend bû. Sal û temenê xwe li dû keyf û zewqa dinyayê borandibû. Heta ku rojekî berî wî kete goristanekê, mirin dikeve bîra wî û tewbe dike. Dest ji mal û milkê xwe berda û zewicî. Bi hevjîna xwe re zembîlan çêkirin, kolan bi kolan geriyan û firotin. Rojekê rêya wî ket ber derî qesra sultan ya bi navê Xatûn. Xatûn dema ku çav bi zembîlfiroş dikeve, agir dikeve nava cerg û dilê wî. Lê zembîlfiroş tu bersivekî nade evîna Xatûnê. Xatûn dest jê bernade û dikeve dû şopa wî. Rojekê bi ser konê jina zembîlfiroş de digire, gef lê dixwe û birîndar dike. Wextê ku zembîlfiroş vedigere konê xwe, şûrê bi xwîn dibîne, difikire ku jin wî kuştine. Dua dike dibê ya Rebî tu gunehê min efû bikî û xwe ji çiyê de dabikî. Dema ku ji çiyê bikeve, li hewa du melek ji banê qudretê ew digihînin zarok û jina wî li ser textê seadetê. Şivanekî dibe şahidê vê hikmetê. Ev çîroka me wekî efsaneyekî heya roja me ya îro hatiye. Zembîlfiroş.